Li seranserê Tirkiyê hema bêje her car em bêjin festîvalek heye. Festîvalên rêya çandê. Îşa ew jî ji navçeya bigire em bêjin heta li bajarên mezin gava ku festîval têne kirin gelek em bêjin tiştên xweş li wî bajarê kom dibin. Em ê berê xwe bidin îja Midyadê. Ev cara sisêyan e Festîvala Çand û Hunerê ya Navnetewî tê li dar dikeve. Îsal Wezîrê Xebat û Ewlehiya Civakî Wedat Işıkhan jî hate festîvalê. Wezîr Işıkhan vê yekê got, Gote ku em ê hemû rengên Midyadê bidin nasîn. Warê dîn û zimanan Midyad ev cara sêyem e ku bi Festîvala Çand û Hunerê ya Navneteweyî geş e. Şêniyê navçeyê li qada festîvalê bi cil û bergên herêmî govend gerand. Pêşî dibe ev miletê hatî ser sera ser çava hatin. Ev festîval çêbûwa. Em dixwazin kurtira xwe derxin. Îro kurtira me Kemançe ya Bêdê. Çilo ya Laza heye, ya Trabzonê heye, ya me jî ya Mêrdînê Kemança me ya Kurmancî ya. Em dawilcî ne, em kemaçecî ne. Yanî em dixwazin kêfa xelkê bînin. Tişkî zaf xweş e Midyad zaten Midyad eşq e navê ne. Milet giştê Midyadê û êm ez kêfa min ji Midyadê re tê û te Midyadê bernadim. Bi saya festîvalê çand, dîrok, xwarin û vexwarinên qezayê wê bên nasandin. Gelê zehf baş e zaten tişkî vlog lazim bû ji vira. Festîval milet hemû zaten xwedayê he. İnşallah yê xweş çê yê guneh hatibin jî kar nor. Dinya temam sih kê, hisa ma kê, Êzîdiya nas kê, Suryaniya nas kê, Misilmana nas kê, biratiya ma nas kê. Ev festîval ji bo Midyadê gelek muhîm e çunku değerê Midyadê, xweşbûna Midyadê got derneketiye holê, xelk ti kes nedîtiye, vî festîvalê wê derkeve holê. Wezîrê Xebat û Ewlehiya Civakî Vedat Işıkhan jî tevlî festîvalê bû. Işıkhan got, Em ê wisa bikin ku Midyat ji her aliyî ve were nasîn. Piştî axaftinê plaket dan kesên ku destek dane Mîhrîcanê. Slogana festîvalê sê roj û sê şevan Midyat e. Ji bo wê yekê bi şev ji konseran û şahiyê dewam kir. Gelek kes hatin festîvalê beşdaran têra dilê xwe kêf kir. Festîval xweş e, em ê îro eğlenmiş bibin. Gelekî xweş e. Sefa festîvalê zaf xweş e. Bi rastî jî şeveke pîroz e. Şahiya, daweta, govenda festîvala Midyadê ye. Festîvala Çand û Hunerê ya Midyadê wê heştê Îlonê roja Yekşemê jî dewam bike. Temaşevan û guhdarên hêja îro jî em hatin dawiya bultena xwe.